Encûmena Giştî ya Rêveberiya Xweser li bajarê Reqqayê bi komxebatekê zagona veberhênana bazirganî gotûbêj kir. Komxebat bi amadebûna şêwirmendên Rêveberiya Xweser, cîgirên hevserokên Encûmena Zagonsaz û endamên Encûmena Giştî li hola civînan ya encûmenê hate lidarxistin. Di komxebatê de parêzer Xalid El Hesen weke yek ji endamên encûmenê hate hilbijartin. Her wiha mijarên ku di komxebata borî de hatibûn parvekirin, nîqaş li ser wan hatin kirin û zagona vebêrhênana bazirganî xistin dengdanê. Me weke Encûmena Giştî ya Rêveberiya Xweser îro komxebatek derbarê nîqaşkirin û erêkirina zagona veberhênana bazirganiyê de li dar xist. Ev zagon ji bo gelê herêmê û Rêveberiya Xweser gelekî girîng e. Piştî bidawîbûna nîqaşê wê biryarên ku hatin wergirtin bi raya giştî re bêne parvekirin. Her wiha dê li herêmê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî bên bikaranîn. يقومون بدور إيجابي ويساعدوننا في تنمية بلدنا.